Rastî destpêkê de yanî spasiya we dikim li ser vê civata ku îro we çêkir. Tiştekî gelkî pîroz e, tiştekî gelkî giring e. Yanî welew dereng jî hatiye. Xwestka ku berî niha bi demekê be. Yanî nexasim ku gelek roj ê giring ser me re derbas dibin, ser miletê me re derbas dibin. Tê de pêwîst e ku em hevdû bibînin, em derd û kulê xwe jev re bêjin, em hestê xwe bênine ziman, em hevdû nas bikin, em kêmasiyê hevdû jevdû re bidine diyarkirin. Evna tiştekî gelkî giring e, rastî destê we xweş ku îro me karîbû em bi hev re rûnin, em derd û kulê xwe jev re bêjin. Nexasim ku em di mehekî giring de ne. Meha Adarê ku tê naskirin ku meha Kurda ye. Bi sebebê ku gelek roj di meha Adarê de derbas bûne, tê de dîrok serê xwe tê de hildaye bi serbilindayî, netîca ku miletê Kurd tê de berxwedanekî mezin kirine yan karekî baş kirine. Di eynê weqt de di nefsa mehê de û di dîrokê de muqabilê wan rojên serbilindayî rojne rûreş hene. Ku dîrok tê de hatiye nivîsandin bi xwînê, dîrok tê de hatiye nivîsandin bi tiştên xirab. Ji ber wê yekê meha Adarê bi taybet girêdayî ye bi meha bi Kurda ve girêdanekî xwe çêbûwe. Rojek nîne di rojên Adarê de ille ku girêdanekî xwe bi rengekî ji renga yanî bi Kurda ve heye. Eger tu meyze bikê yekê meha Adarê wefata Seydayê Mela Mustefayê Berzanî ye. Di siyê meha Adarê de şoreşa Seyîd Ridayê Dêrsemî ye. Di çarê Adarê de wefata şervanê Kurdî Musulman Selaheddînê Eyûbî ye. Di pêncê Adarê de serhildana gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê ye. Şeşê meha Adarê ku duho bû, rojekî rûreş e di dîroka miletê Kurd û dîroka dinyayê tevayî de ku şeşê mehê Ew peymana rûreş li Cezairê di wecihê Kurda de hate îmzekirin. Îro heftê meha Adarê ku şoreşa Şêx Seîdê Pîran e. Di duwazdehê meha Adarê de serhildana gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye. Şazdehê meha Adarê rojekî reş e, roja kîmyabarana li ser Helebça şehîd e. Sih û yekê Adarê Ku rojekî dîse reş e, rojekî dîse xirab e li ser miletê Kurd, roja îdama Seydayê Qadî Muhemed e Rojhilatê Kurdistanê. Ev na rastî yanî girêdanekî xwe bi miletê Kurd ve dike ev meha hane. Ji bilî van ehdas û bûyerê ku min ji we re anîne ziman jî bi dehan ehdas û bûyer hene ku miletê Kurd tê de çi berxwedan kirine yan jî çi peyman û karên qirêj di wecihê miletê Kurd de jî hatiye kirin. Bi wê yekê rastî ji ber ku îro roj jî yanî heftê meha Adarê ye, roja şoreşa Seydayê Şêx Seîdê Pîran e, yek ji wan rêberê miletê Kurd, yek ji wan serokê me, yek ji wan kesê ku em îftîxar dikin bi nisbeta xwe li bal wan e. Bal dikişêne rastî ku yekî weke min oldar ez naxwazim bi wî rengê unsurî jî biaxivim. Ez dixwazim mînakê bênim li ser van kesên mîna Şêx Seîd di di çend xala de yan jî bi giştî sê xalên giring hene ku însan bêne ziman. Yanî çima ev kesê hana? Yanî çima ew bi tenê yan ew kesên weke wîna bi tenê. Xala duwem ev kes û Xwedê Teala. Xala siye ew û em. Di xala yekem de eger hûn berê xwe bidinê de ew kesê ku mîna Şêx Seîd di dîroka Kurda de li ser tilaha têne jimartin. Gelekî hîndik in. Muqabilî wana bi dehan yan jî bi hezaran şêx û mela hene ku miletê Kurd wan nayêne bîra xwe. Yan jî eger rojekê bêne bîra kesekî bi lenet, bi xirabî dîrok behsa wana dike. Beynema ew kesê ku mîna Şêx Seîd in ku li ser tileha têne jimartin, her tim di dîroka miletê Kurd de bi serbilindayî têne naskirin. Xelk her tim wa têne hizrê xwe, wa têne bîra xwe. Xelk za navê wana li zarokê xwe dike. Ew jî çend kes in dibê ku li ser tileha bêne jimartin. Yanî li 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 Bakurê Kurdistanê Seydayê Şêx Seîd e, li Rojhilatê Kurdistanê Seydayê Qadî Muhemed e, li Başûrê Kurdistanê Seydayê Mela Mustefayê Berzanî ye, Seydayê Şêx Mehmûdê Hefîd e, Rojavayê Kurdistanê Şêx Meşûqê Xeznewî ye, çend kesên dî yanî bi giştî însan ne li ser tileha têne jimartin. Eger hûn dêhnê xwe bidine vê meselê, Subhanallah, yanî weke enû sunnetekî Xwedê Teala di kewn de heye. Her tim demê ku xirabî tê behskirin bi gelekbûn û demê ku başî tê wicûdê bi hindikbûn. Eger hûn li Qur'ana pîroz meyze bikin, hûn tê de teemmul bikin, hûn tê de tefkîr bikin, hûn ê bibînin demê ku Xwedê Teala behsa xirabiyê dike, behsa wêna bi gelekbûn dike. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welakînne ektheren-nasi la ye'lemûn. Û demê ku Xwedê Teala behsa başiyê dike, behsa qenciyê dike, behsa wêna bi hindikbûn dike, Ve qelîlun min îbadiyeş-şekûr. Hindik in ew îbadê min ew ê ku spasiya min dikin. Bi wê yekê Hezretê Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî bê, ji me re bingehekî gelekî girîng daniye. Gotiye, La yu'raful haqqu bir-rical, i'rifil haqq Te'rîf ehle. Heqî nayê naskirin bi gelekbûna xelkê. Tu li cihekî, li deverekê, qerebalixekê bibînê, kombekê tu bibînê, ne mana wê ne ev kesê hana li ser heqiyê ne, ne mana wê ne ev kesê hana li ser rastiyekê ne. Heqiyê nas bike, tê xudanê heqiyê jî nas bikê. Ne got tu bê mexrûrkirin bi mazahir e. Ne got bê mexrûrkirin bi gelekbûna xelkê. Ne got bê mexrûrkirin weke wî yê mey Mihelmî. Hûn tev dizanin li li dev me û li Bakurê Kurdistanê Mihelmî hene. Ez pêkenokê jî ji we re bêjim, dibê carekê kalkê min Şêx Ezedîn Xwedê Teala rehma xwe lê bike li bajarê Êstlê we'za dike li mizgefta wê ne. Çend sofiyê me jî wilo li ber dergeh sekinîne ji xwe re diaxivin. Yekî Mihelmî dûre derbas dibe, qerebalixê dibîne, seyara li ber dergehê mizgeftê dibîne. Hûn tev mane hûn bi erebî jî fehm dikin. Ji wan pirsyar dike dibê werek îş vî wê çi bûwe? Dibê şêx wê. Yaw dibê şêx heqîqî wê. Dibê şêx heqîqî wê. Yaw dibê şêx wê şêx wê. Şêxekî rastiyê yanî ekîd e. Hevalî lê divegerên dibê werek qeymotix şeh teht û Mercedes son model. Qey tu korî tu nabînî Mercedesa modela herî dawî di bin şêx de ye. Ma şêx wê çawa bin? Yanî eger şêx got Mercedesa modela dawî ne bin wî de bê ma şêx wê çawa bin? Fe bo wê yekê Îmamê Elî ji me re daye diyarkirin ku em neyêne mexrûrkirin bi mezahira. Em heqiyê nas bikin, hinganê em ê xudanê heqiyê jî wa nas bikin û bêgoman wê kes ne gelekî hindik bin. Bi wê yekê eger hûn dîrokê de meyze bikin, hûn ê bibînin şêx û melayê me, seydayê me di Kurdistanê de di qism in. Qismek Bahweriya îmanê baş neketiye dilê wî de. Ev însanê hana zanebûna xwe, ola xwe, bahweriya xwe ji xwe re kire qurban ji bo xatirê bigihê bercewendiyê xwe. Yan jî bigihê bercewendiyê wan kesê ku ji wa re xizmet dike, ji wa re alîkariyê teqdîm dike. Û ev kesê hana jî ne ku li dev me kurda tenê hene. Di dîrokê de hazir bûn. Di zemanê pêxember de jî aleyhi selatu weselam hazir bûn. Hûn tev wan nas dikin kesên munafiq, însanek ku behweriya xwe kiribûne qurban ji bo xatirê bercewendiya xwe. Tiştek diyar dikirin di zahir de, eksê ew tiştê daxilê wa de ye, di batinê wa de ye. Ev kesê hana jî Xwedê Teala soz daye. Ku uqûba wan e roja qiyametê wê uqûbekî gelkî giran bê. Innel munafiqîne fî derkîl esfelî minen nar. Fe bo xatirê ku hûn aciz jî nebin, ne ku hûn bê hema çima li miletê Kurd na. Di seraserî dîrokê de nav her miletî de ev beşê hana hazir bûwe. Heta di dema pêxember de jî eleyhî selatû weselam ev kesê hana hazir bûbûn. Îmana xwe, behweriya xwe, ola xwe kiribûne qurban ji bo xatirê ku bigihîne bercewendiyê xwe yan jî bercewendiyên kesên ku alîkariya wan dikin. Her tim berên ayeta diguhertin. Kirîn û firotin bi ayetên Qur'ana pîroz dikirin. Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî we teva lê guhdar kiriye ez rind dikim di nimûnekê de wextê ku behsa rola van kesa dikê û tesîra wêna li ser civakê dikê ku çawa ne ku te'del miletê Kurd tenê kirin dilê xelkê jî ji îslamiyetê xelandin. Fe nimûnekê tênê dibê nimûne van şêx û mela evê ku ola xwe, behweriya xwe kirine qurban Ji bo xatirê bercewendiyê xwe yan jî ji ehmeqiya xwe, ji nezanebûna xwe jî carna. Nimûna wa tênê dibê mîna malakî li gundekî ji gundê Kurdistanê. Dibê rojekê ji rojê havînî mêhvanin hatine pezê wa li biware ye, hatine golbênderê gund pezê xwe deynin. Gundî derketine pêşwaziya mêhvana kirine. Hûn bi xêr hatin, ser çava hatin, mêhvan mêhvanê Xwedê ne, kerem kin. Gundiye bi dilekî mezin, bi dilekî fire pêşwaziya wan mêhvana kiriye. Mêhvan hatine çend heyvê xwe yî havînî derbas kirina bûwe wextê çandiniyê. Wextê ku bûwe wextê çandiniyê gundî hatine gotina wa birano de oxira we ya xêrê bê bi izna we hûn bênderê me ji me re vala bikin bo çaxê çandiniyê em ê çandiniya xwe bikin. Got wela em dernakevin. Erd erdê me ye û em dernakevin. Heyra eman, zeman ji bona Xwedê, ji bona biratiyê em birayê hevî olê de ne, em tev musulman in, nabê hûn te'dê li me bikin, erd erdê me ye, gerek hûn ji erdê me derkevin. Got wela em dernakevin, erd erdê me ye û em mumkin nîne. Gundiya raşte çekê xwe hawar kirin, şeref, namûs hawara. Got seydayê gund hat. Kuro gundîno hawara ji bona Xwedê, bisekinin hûn çi dikin? Gundî sekinîn seyda çi mesele ye? Got law ma hûn va nas dikin çi kes in? Ereb in. Got me got seyda çi kes in? Got law got ev zarokê sehabîya ehlî sehabîyê pêxember in, ev zarokê pêxember in. Çawa dilê we qayîm dibe ev kesên ku bav û kalê wana Qur'ana pîroz li ser wa daketiye, bi zimanê wa daketiye, xizmeta îslamiyetê kirine, havaltiya pêxember aleyhî selatû weselam kirine, yaw çawa destê wan li van kesa digerê ku hûn berdine vana ji gundê xwe? Got gundiya li hevdû meyze kirin, destê xwe li destê hevdû xistin, got Inna lillah we inna ileyhi raciûn, xelefa me li Xwedê ber parçek ji erdê me ji zarokê pêxember û sehabiyê wî re bê. Sala dî mêhvan nevî hatin. Dîse gundî pêşwaziya wan mêhvana kirin û pazê wana. Dîse gotin mêhvan mêhvanê Xwedê ne kerem kin bên derê me. Heta ku bû çaxê çandiniyê dîse ji wan re gotin birano de oxra we ya xêrê bê bû çaxê çandiniyê iznê bidine me em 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 erdê xwe biçênin oxra we ya xêrê bê. Dîsa got ebeden erd erdê me ye û em dernakevin. Ji bona Xwedê, ji bona biratiyê, ji bona misilmantiyê em birayê hev in, got mutleqa em dernakevin erd erdê me ye. Dîsa gundiya çekê xwe hilda, şeraf, namûs, hawara, dîsa seydayê me hat. Seyda her tim karê xirab kiriye. Ji ber ku her tim yan ji ehmeqiya xwe yan ji bo xatirê bercewendiye berê ayeta guhertiye. Dîsa seydayê me hat, gundîno hawara ji bona Xwedê kuro law hûn çi dikin? Gundiya got Seyda çi ye? Got law ma hûn va nas dikin? Faris bûn. Got law hûn va nas dikin? Got me got Seyda ev kî ne? Got law got ev zarokê şîet ehlil beyt in. Ev zarokê kesê got alîkariya Hesen û Huseyn kirina. Û Seyda hûn tev dizanin wextê got behsa çîroka Hesen û Huseyn tê kirin û ew mesata giran yî reş yû qirêj ku misilmanan derheqê Hezretê Huseyn û malbata pêxember di Kerbelayê de kiriye, dilê însan diperitê. Seyda wextê ku behsa vên çîrokê jî dike, hêsrê çavê wî na têne herkandin, Lawo gundîno, çawa destê we li van kesa digerê, zarokê şîeta Ehlilbeyt in, hûn berdine van kesa li gund. Gundî ketine bin tesîra hêsrê Seyda de levdû meyze kirin, got Inna lillah we inna îleyhî raciûn, xelefa me li Xwedê ber parçek erdê me dîse ber ji zarokê şîet Ahlil Beyt re bê. Sala dî dîse mêhvan ne dî hatin pazê wa bi wareyê hatine bên derê gund. Dîse gundî derketin pêşwaziya wa kirin mêhvan mêhvanê Xwedê ne ser sera ser çava kerem kin. Heta got bû çaxê çandiniyê Dîsa got birano de oxra we ya xêrê bê bênderê me ji me re vala bikin em çandiniya xwe bikin. Got wela em dernakevin. Heyra ji bona Xwedê erdê me ye got na wela erdê me ye û em dernakevin. Ji bona îslamiyet e got em dernakevin. Çekê xwe hêldan dîsa hewara şeref namûs dîsa seydayê me hewar kir. Kuro gundîno hûn çi dikin? Sey gundiya got de seyda vê carê çi ye yanî çi mesele ye? Got law hûn va nas dikin tirk in. Got ma seyda ev kî ne? Got law got ev zarokê Salatînê Osmanliyan e. Bav û kalê vana 500 600 salî xizmeta îslamiyetê kiriye. Bav û kalê vana sicada xwe danî li ser behrê û li ser difirî, li ser wêna li mêj dikir. Law çawa destê we li van kesa dibûrê got hûn berdine van kesa li gund. Gundî nû şiyar bûn. Li xwe meyze kirin, got bi Xwedê got em bidine dû vî melayî got wê gund tev herê. Ev heqîqet bû. Netîce însanekî, melakî çi di riya nezanebûna xwe de, di xeşîmbûna xwe de yan bi zîrekbûn ji bo xatirê bercewendiya xwe yan bercewendiya kesên ku piştgirtiya wa dikirî berê ayeta guhert. Ev dilxelandin xiste dest dilê xelkê de. Gundî mecbûr bûn hinganê. Netîca melakî xirab, gundî jê re gotin go Seyda oxira te ya xêrê bê, tê û Qur'ana te û zarokê pêxemberê te û zarokê sehabiyê te û zarokê şîet ehlil beyta te û zarokê selatînê te yê Osmanlî win tev ji me re nelazim in. Ev nimûnek bû ji van qismên mela ku ev karê xirab derheqê milet de kirine. Eger ew şêxê hana, ew melayê hana behweriya wîna bi Qur'ana pîroz tam hatibe, behweriya wîna bi hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam tam hatibe, îmana xwe, behweriya xwe nekiriba qurban ji bo xatirê bercewendiyê xwe, wê meyze kiriba ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh, demê ku ê sehabî hatiye gotiye ya Resûlê Xwedê eger yek hat û dixwest malê min ji min bistêne ez çi bikim? Ê got malê xwe nediyê de. Ê got eger zora min kir yanî bi qewetê bi şer dixwest malê min jê bistêne ez çi bikim? Got bersiva xwe bide, xwe biparêze, tu jî şerê wî bike. Got ya Resûlê Xwedê eger ez kuştim yanî ez çi me? Got fe ente şehîd, tu mirovekî şehîd î. Got ya Resûlê Xwedê eger min ew kuşt? Got huwe fînnar, di agirê cehnemê de ye. Ev seyda wextê ku li sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam meyze kiribe û dîtibe ku Pêxember eleyhî selatû weselam çawa raşte darekî, demê ku sehabî ji çolê hatiye, tey zemanê berê jî ne weke dergehê me niha bûn, eger bê bîra we dergehê me li gunda ew deriyê textî hebûn wilo şeq di nabeyna tep û tepekî de hebûn. Feêz sehabî hatiye hewl daye di nabeyna wan şeqa de li mala Pêxember eleyhî selatû weselam meyzekî ka çi li mala Pêxember çêdibê. Pêxember eleyhî selatû weselam raştiye darekî û hewl daye ku di nabeyna wan şeqa de çavê wî yê sehabî bipeqênê. Fe wextê ku ê mala Dînê xwe, behweriya xwe nekiriba qurban ji bo xatirê bercewendiye, li sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam, li hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam vegeraba, wê meyze kiriba çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dixwest çavê sehabîkê bipeqêne ji ber ku dixwest di şiqa derî de meyze bike çawa ku hinek werin îhtîlala erdekî bikin. Di muqabilî van beşê ewil de beşê duwem hebû. Ew kesê ku raştine behweriyê, ew kesê ku îmana xwe, ola xwe nekirine qurban, ew kesê ku xwe kirine qurban ji bo xatirê heqiyê, mînak wek Şêx Seîdê Pîran. Wek van rêberê me, ev kesê ku her tim em serê xwe bi wan dihildin, mîna Qadî Muhemed Barzanî, Şêx Mehmûdê Hefîd, Şêx Seîdê Pîran, Şêx Meşûqê Xeznewî, ev kesê ku bûne mînak û nimûne ji miletê Kurd re. Ku ev kesê hana bi behweriya wa bi ola wana xwe kirine qurban ji bo xatirê heqiyê. Kes fêm neke ku Şêx Meşûqê Xeznewî, Berzaniyê Nemir, Qadî Muhemed, Şêx Seîd însan ne qewmî ne unsurî bûn. Haşa we kella. Însan ne behwermend bûn. Behweriya wana, ola wana, Qur'ana wana, pêxemberê wana. Emrê wa dikir. Rastiya te nabê, îmana te kamil nabê, demê ku tu bi erkê xwe nerabê bi miletê xwe re. Seydayê Şêx Seîdê Pîran wek her însanekî misilmanî behwermend Qur'ana pîroz dixwend. Meyze dikir ku çawa Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Wela terkenû ilellezîne zelemû fetemessekumu'n-nar. Bi wê yekê bi erkê milet rabû. Wana dixwend ku çawa wezîfa wan e ku warisê pêxember in û pêxember jî wezîfa wan e jî ku edaletê bêne wicûdê. Weleqed erselna rusulena bilbeyinat we enzelna me'ehumul kitabe wel mîzan bo çi? Liyeqûmen nasu bilqist. Ji bo xatirê edaletê, ji bo xatirê wekheviyê. Bi wê yekê ev rêberê me bi vî erkê xwe rabûn. Kes fêm neke ku însan ne qewmî bûn, kes însan ne unsurî bûn, ji dara Xwedê ketibûn, bi vê mesela ha rabûn. Haşa we kella. Ew jî wek ku Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Xeyrukum xeyrukum li ehlih. Başê we ew kesê ku baş e ji mala xwe re, ji bajarê xwe re, ji netewa xwe re, ji miletê xwe re, bi wê yekê bi vî erkê ha bi vî wacibê ha rabûn. Ev beşê ewil bû di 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 xala ku em behsa van virêberê xwe dikin. Beşê diduwa, xala diduwa ev rêberê me û Xwedê Teala. Madam Van rêbere bi erkê xwe rabûn û raştine barê heqiyê, raştine barê rastiyê, sozekî Xwedê Teala jî bi wan re hebû. Ew soz jî çi bû? Ku hezkirina wan e, mihebeta wan e bikeve dilê her kesî de heta dilê dijmin de. Subhanallah! Yanî dibê ku em Kurd, yanî netîca ku ev kesê hana rêberê me ne, zaneyê me ne, netîca ku em her tim behsa wan dikin, dibê ku gelek caran di çavê me de nema ew qîmetê mezin tê xuyakirin. Ereb di nimûnekê xwe de, di meselekê xwe de dibêjin, dibê kethretul îhsas tufqidu kethretul mesas tufqidul îhsas. Her tiştekî got zêde bi kar bênê, wê rojek ê dibê got nema bi wî qîmetê wî ne wek her car pê bihsê. Ev rêberê me jî dibê got netîca got her tim li ser zimanê me ne, her tim li bîra me ne, dibê got rojek werê got em nema bi wan bi qîmetê way mezin dizanin. Lê subhanallah qîmetê wan e heta li dev dijmina jî heye. Baweriya we ji Xwedê bê, Selaheddînê Eyûbî ku karekî qirêj kiriba di alema îslamî de wê îro roj hatiba naskirin ku Selaheddînê Kurd e. Be ji ber ku însanekî xizmetekî gelek mezin kiriye heta dijminî wî jî serê xwe pê hildane, tê bîra we di kitêbê Be'sîye de digotin digot çi? Digot El-Betel el-Erebî Selaheddîn el-Eyûbî. Çima? Ji ber ku malê we biha ye. Malê we Ne arzan e, bo wê yekê xelk wê dixwazin. Şêx Seîdê Newrûsî ji ber ku malî wî nabeha ye, Tirk ji xwe re bi kar anîne, navî wî kirine, Xwedê ji te razî be, navî wî kirine Şêx Seîdê Newrûsî. Heqet nav ew e, bes navî wî winda kirine, navî xwe Şêx Seîdê Kurdî ye. Sebeb ji ber ku malê wan beha bû. Bibûre. Ew soz ewa ku Xwedê Teala Bi van kesa re daye. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê di hedîsa xwe sehîh de dibê eger Xwedê Teala ji yekî hez kir û bêguman Xwedê Teala ji kesî hez nake illa ew kesê ku li ser riya heqiyê bê, ew kesê ku li ser riya rastiyê bê, ew kesê ku bi wezîfa pêxembera re bê. Pêxember ew ê ku heqî digotin, riya başiyê şanî xelkê dikirin wek van rêberê me. Eger Xwedê Teala ji însanekî hez kir, dibê dibakê Cibraîl, Hezretê Cibrîl. Dibê ya Cibrîl, ez ji vî kesî hez dikim, tu jî jê hez bike. Dibê piştre Cibraîl di ehlê erd û ezmana de dibakê Xwedê Teala ji filan kes hez dike û hûn jî jê hez bikin. Mehbeta wîna dikeve dilê her kesî de. Fesubhanallah ev soza ha jî bi van rêberê me re jî hatiye wicûdê. Beşê sisiye ku el we dirêj nekim, ev rêberê me û em. Rastî nexasim di van roja de. Îro rojê Rojavayê Kurdistanê hûn tev dizanin ku îro serhîldanek heye, şoreşek li dar e. Tu li dîroka me Kurda jî meyze bikî. Subhanallah. Yanî gelek esbab hene ku gelek cara bûwe sebebê şikandina şoreşa. Bes sebebê herî giring ya ku hûn tev jî îcma dikin li ser ku xiyanet û ne tifaq û ne biratiya me ye. Neyekîtiya me her tim bûwe sebeb û sedem ku em li paş mane. Hûn dîroka ey rêberê me bixwênin. Sebebê şikandina şoreşa wî ne ku biratiya me nebû. Ku hezkirina me ji hevdû re çênebûwe, me xayîntî lev kiriye. Seydayê Ehmedê Xanê jî têne ziman. Dibê em Kurd miletekî şervan in, miletekî kerîm in, wesfê milet dê kêma dibê kêmasîkî vî miletî heye. Ew kêmasî jî çi ye? Ne tifaqa wî ye, ne biratiya wî ye. Eger tifaq û biratiya wî jî hebe, wê Ereb û Ecem jê re bûbana xûlam. Be ji ber ku yekîtiya me, biratiya me, tifaqa me nîne, em bûne xulam ji Ereb û Ecema re. Subhanallah, ew tifaq barekî herî giran e ku ev rêberê me xistine pişta me de. Wextê ku we fêm kir ku van şêx û melayê me yî rêber, mîna Şêx Seîdê Pîran, mîna Qadî Muhemed, bi wacibê xwe, bi erkê xwe rabûn netîca ku raştine Qur'ana xwe, netîca ku tehrîf û tezwîr û guhertin nexistine axiftina Xwedê, gerek hûn bizanibin ku di eynê wê Qur'anê de Şêx Seîdê Pîran mesajekê ji we re didê. Demê ku ayetên Qur'ana pîroz behsa qiset û çîroka Hezretê Mûsa dike. Hezretê Mûsa Demê ku Xwedê Teala Bakiriyê de gotiye ez Tewratê teslîmî te bikim, ew xwestiye Tûr û Seyna. Rihla wî ne sih rojî deh roj lê zêde bûne bûwe 40 roj. Di wan 40 roja de Hezretê Mûsa birayê xwe Harûn pêxember kiriye xelîfê xwe nav miletê Benî Îsraîl. Wextê ku Hezretê Mûsa vegeraye, Meyze kiriye ku wî miletê Benî Îsraîl ew ê ku ew qat te'b bi wa re dît, xîzmet bi wa re dît ku terka îbadeta her tiştî bikin, îbadeta Xwedê Teala tenê bikin, tewhîda Xwedê Teala tenê bikin, meyze kir ku terka îbadeta Xwedê Teala kirine û çûne îbadeta çêlekekê dikin. Sebebê ku Xwedê Teala ev qa pêxember jî rê kirine, Ku însana xilas bikin ji ubûdiyeta beşera û bikevne ubûdiyeta Xwedê. Vaye di pêxember di nav vî miletî de ne û terka îbadeta Xwedê kirine, çûne îbadeta çêlekekê kirine. Hezretê Mûsa aciz bû Tewrat avête erdê û hat bi sînga birayê xwe pêxember Harûn girt û riya wî girt û ew hejand. Çawa tu razî bûwe bi vê xirabiya hana, bi vê îşraka hana, bi vê kufra hana ku miletê min terka îbadeta Xwedê Teala kir û çûne îbadeta çêlekê dikin. A di vir de mesaja herî giring heye. Meyze bikin li cewaba Hezretê Harûn. Bersiva birayê xwe Mûsa didê, dibê yebne um, kurê dayikê, La te'xuz bi lihyetî we la bi re'sî, bi serê min û bi riya min negire û min nehejêne. Înnî xeşîtu en teqûle ferreqte beyne benî Îsraîl. Sebeb, ku min çavê xwe girt, ku miletê mû te terka îbadeta Xwedê kirin û çûn îbadeta çêlekê kirin, min çavê xwe ji vêna girt ji bo xatirê ku ez nebime sebeb û sedemê neyekîtiyê. Ji bo xatirê ku tu ji min re nebêjê tu bûyî sebebê tefrîqê, ji bo xatirê ku ez bibime amilê wehdeta wan a, min çavê xwe jê girtiye. Meyze bikin, Subhanallah, yanî ev mesaja hana ji te re dê diyarkirin ku tewhîda Xwedê Teala ya herî giring e di wicûdê de, çawa yekîtî nêzîkî wê tewhîdê bûwe. Evna jî mesajeke ji me re. Rastî her yek jî ji me di dehma xwe de alîkar bê, xizmetê bikê, mehbeta Kurdana beyna wan de çêbibê, tifaqek bikeve navbeyna van rêberê me yê siyasî de. Îro roj rastî firsetekî dîrokî ye ji me re Rojavayê Kurdistanê. Ev firseta hana li gorî yanî bahweriya min û zanebûna min herî biçûk, yanî ez bi nav we de belkî ê herî kêm di meselê siyasetê de, di nerîna min de eger ev firseta hana ji destê me herê, Dibê ku bi sedsalekî dî jî li me nevegerê. Lê heye netîca nebiratiya me yê gonha îro li holê ye. Netîca netifaqa me. Netîca ku em xerîba qebûl dikin û em xwe bi xwe bi qevdû qebûl nakin, dibe ku em vê firseta dîrokî ji nav destê xwe winda bikin. Bi wê yekê pêwîst e û erkekî gelekî mezin e û barekî gelekî giran e li ser pişta min we û li ser pişta her însanekî Kurd ku her yekî ji me dehma xwe ve bextê li van rêberê siyasî bike ku karibin wa bigihêne hevdû. Ev kesê hana çi encûmena Kurdî bê, çi encûmena Rojavayê Kurdistanê bê, dilê xwe ji hevdû re vekin. Destê xwe bixine destê hevdû de ta ku em karibin karekî ji vî miletê belengaz re bikin. Heqîqeten yanî îcram e, gunehekî gelekî mezin e. Ev miletê hay ku ev qa sal derbas bûn, bi sedên sala derbas bû di bin destiyê de, di tehdê de, di zorê de, di bin zulmê de, Roja ku firsetên dîrokî jî werin rêberî wî na jî dîsa werin zulmê lê bikin. Yanî cerîmeta herî mezin e. Hûn tev helbesta yan jî ew beyte şi'ra ê ereb hûn dizanin demê ku dibêjê We zulmu zewîl qurba eşeddu merareten alel mer'i min weq'i sîhamil muhennedî. Zilamê xerîb, dijmin, ereb, tirk, faris eger zulmê li min bikin, kuştinê li min bikin ez talî qebûl dikim. Sebebê qebûla min ku ez bi dijmin e. Yani dijmin e her tiştî wê bike ku min tune bike, min ji wicûdê, min ji holê rake. Lê wextê ku tehde, zulm ji birayê min kurd were dibe ku dewsa wê xencerê, dewsa wê kêrê, dewsa wê fîşekê zû zû birîn, birîna wê ne rehet nebe. Bi wê yekê her yek ji me jê tê xwestin Ku hewldanê bike di aliyê yekîtiyê de. Xwedê Teala me neke sebeb ê tefrîqê nabeyna Kurda de. Û bi wê yekê her yek ji we jî dua bike, Ey Xwedayê mezin, her yekî ku bixwazî xêra miletê Kurd û tifaqa miletê Kurd ya Rebî tewfîqa wî bidê. Û her yekî ku bixwazê miletê Kurd bişkênê, xirabiyê, fitnê bixê nav miletê Kurd de ya Rebî ti keyda wî na lê vegerênê. Ya Rebî tu wî bişkênê. Ev duayê me ku her tim em dua bikin ji miletê xwe de bi kêmanî eger ev ed'aful îman e. Eger em li xerîbiyê em nikarin tiştekî bikin bi kêmanî hûn nikarin dua bikin. Bi hestê xwe, bi îhsasê xwe, bi şuûrê xwe, bi hawara xwe, bi xwedayê xwe re hûn dikarin bikin. Ema em li her yekî bisekinê bê ya min çi ye, ya min eleqê min jê nîne, şuxulê min pê nîne, bar ne barê min e, em ji mesûliyetê baz didin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ev rêberê me yê siyasî jî ku Xwedê Teala rehmekî gelekî mezin li wan bike, Xwedê Teala heşra wana bike li gel pêxembera, li gel şuheda, li gel sidîqîne, li gel salihîne we hesune ulaîke refîqa. We sallallahu we selleme we bareke ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.